Dibêje Homeros, Xeynî te ez tu bedewî nahebînim. Navêm terkiya hespê xwe nagerînim. Li bin sêra sêrbazên sextekar bî jî tu ya min î dibêje Homeros. Meyze nakim li çavên Kleopatra. Ew bêhne ku diçe dil û cegera. Beramberê wî tune ye dibêje Homeros. Di bin sêra gotin û kelaman de ez serxweşê araqa tiriyên li wir. Tu Afrodît bî jî feyde nake, ew der ji te rindtir e ji te rindtir dibêje Homeros. Tu Leyla bî jî ji bo min feyde nake. Nabim mecnûnê te, nadim pey te, bi çolan nakevim bona bejna te û bona bala te. Shakespeare binivîse jiyana te, ez te naxwînim. Cihê ku Memê Alan û Zîna Zeydan lê dibêje Homeros. Ti tişt û kes weke wir delal nîne, ew dermanê derdê bê derman e. Ji nav çar kelamên qedîm girseya gela mezin re xeberdan e dibêje Homeros. Ew xortê 18 salî evîndar ku çavên xwe ji gulê naqurpîne. Zende bigire mucîzatê çawa hene dibêje Homeros. Mirov bikaribe li ber delavê Dîcle bisekine, xwe bi agirê evînê bişewitîne, li ava Dîcle meyze neke, nebêje min bitemrîne, bibîne, zende bigire dibêje Homeros. Wan yezdanên virokeyên ne yezdan, bo dîlgirtina delala delalan, bo mişêwrê yezdan li hev civiyan, dibêje Homeros. Ji bo sertaca delalan çi bêjim? Gotin û kelam bi sêr zaf lê tên. Hatiye şûştin û avdan bi ezemeta qudretê dibêje Homeros. Dinya pîr dizane ku ez kole me, helbestên min ji ber derd û kulan e, bindestî û mirin yek e, ew barekî giran e dibêje Homeros. Dem baş e meşevanên hêja bi bernameyek nû ya Teşiya Wêjeyê em li pêşberî we ne. Îro mêvana me Încî Egîd e, helbestkar e. Ka helbestê xwe bi çi reng û awazê nivîsandiye, çi wateyê li helbestê bar dike, Her wiha wê dema ku helbestê xwe nivîsandiye bi çi hêzê nivîsandiye em ê behsa vê yekê bikin.